Li Roja Cîhanî ya Jinan em mêvandariya Xanim Viyan Maê sînemakar û çalakvana mafên mirovan dikeyn. Xanim Viyan bi rêkên cuda berevanî ji jinê kiriye bi wê têgihiştinê ku jina ku xwedî îrade be dikare mafên xwe bi destê xwe wergire. Spas Viyan Xan ji bo demê we. Berî em behsê xebata jina bikeyn ji bo bi dest Xistina mafê xwe li şûna ku li benda zelama mêra bimînin yan deselatdara bimînin heta mafên xwe bi dest bixin. Min dixwest ez ji te bipirsim berî çendekê me behsê fire jiniyê dikir. Ez baweriya te li ser vê diyardê wergirim. Erê niha komelgeha kurdî baştir e ji caran di vê meselê de, mesela ku zelam gelek jina bînitin? Gelek gelek spas. Silav û rêz bo hewa hevalan, silav û rêz bo hemî bînera. Spas bo ev delîve bo min çêbû. Tiştek hate bîra min, ez hez kem vêrê bêjim. Dema min Newal Se'dawî dît heval giyan. Zanî çawa bû? Ez gundî me. Wextê ku gundêt me ji layê rijêma Iraqê ya hîngê ve hatine şewitandin, hatine sotin, em mecbûr bûn hatine bajêra. Ez çûme dibistanekê min erebî nedizanî. Ya kiçan bû, senewî bû. Gotina min tu here birayetî ji ber ku wê kur û kiç têkel in kurdî ye. Ez çûme wê rê dî min hindek cedel kirin car car gel kura. Gel kiça jî yanî min gote kiça jî boçî hîn naderkevin, boçî hîn jî tapê nahelivin, boçî hîn jûr ve ne û çavê xwe kilden û. Li gunda hebû, li gunda kiça ew azadî hebû. Li gund gelek gelek cuda bû. Yanî li bajêrî Dema ez çûm dibistanê û li gundî gelek cuda bû. Yanî li gundî gelek cudahî nebû navbeyna kîç û kura de, navbeyna jin û mêran de. Êdî ew tiştê min dît, min rexne dikir. Rojekê hevalekê kur bîra min nahêt kî bû. Silavên min lê eger li bîrê bît û eger gul min bibî. Gote min bawer ke tu pertûkê di Newal Se'dawî dixênî. Min gotê pert. Delîveyek ciwan bû. Delîveyek ciwan bû belê. Min gotê ew ew kî ye? Got çawa tu nizanî tu gel ew wekî wê yî. Tu wekî wê diaxivî tu pertûkê tu wê dixînî. Belê. Berhal. Em vegerîne sohbeta xwe Viyan Xanim. Dêkem. Mesela mesela firejinî. Belê fermo. Min got ez erebî nizanim. Ez nizanim lewal jî kî ye. Û ne ez şanaz im ku ew tête bîra min. Belê. Helbet tu pisyara te dibêjî tin ka çi ciyawazî heye berê û ne li Kurdistanê. Berê firejinî yanî hebû niha jî heye lê niha baştir e yan ne? Helbet baştir e, çawa ne baştir e? Dîtina min milet hişyar bûye gelek jî yanî ev peydabûna teknolojiyayê, ev înternete, ev satellite ev têkeliyê cîhanî, ev rexnegirtin û ev mirovên azad û ev xebatê te helbet Tesîra xwe yê kirî, Tu çi dibêjî, tu çi dibêjî Viyan Xan, pêşêliya dijî mafê jinan eger zelamek bitir jinekê hebitin yan ne? Helbet ji jina dibin zelam jî. Ez her her dem bêjim gereke jin berî ku mafê xwe bipirsît erkê xwe bizanît. Rastî yanî dayik e. Çimku dayik e ji wê dibin jin û mêr, dayik û bav, mamosta, serkirde hemî ji jinê dibin. Eger jineke azad nebî û eger tirsê ew dagîr kirbî, mejiyê wê dagîr kirbî, çawa tişê tindek însanên azad perwerde ket? Dayik bin, bav bin, mamosta bin, serkirde bin, nêr bin, mê bin. Yanî Jin gerekê erkê xwe bizanî ku erkê wê gelekê mezin e. Baş e, karê we, karê we yê hunerî weke sînemakar, filmên we rexne jî hatine kirin ku bi tenê behsê jina dikin yan berevanê jina dikin yek û koma çilkezî ku min bi xwe jî dîtiye muzîka gelek ciwan û rêkûpêk nêk den. Ew jî xebatin ji bo mafê jinan bi şêweyên cuda. Baştir e baweriya te ji yasa danan û deselat biryara bidin tiştê wesa? Yanî Tu çawa dibînî? Ez ez dibêjim hizar hizar dî gotina min nîne, gotina baw baw kalên me ye, dapîr û bapîrên me ye. Dibêjin hizar hizar gotin gorî kiryarekê. Yani hindî em bêjîn a ma çi ye jin jî da bêrîvanê me ye serê çiyayê Kurdistanê heyranûk evîna xwe digotin, bejn û bala xwe digotin, mêyatiya xwe digotin bi şanazî ve kulturê me wisa ye. Em wek Kurd, Kurdistanê helbet. Êdî wextê ku delîve bên bû kiçê û bû jinê ya şiyane, şiyanên xwe yên hunerî diketin, yê siyasî diketin, yê eskerî diketin û me ev li cîhanê îzbat kir. Ev şanaziya min koma çilkezî li Dihûkê helbet tenê ew bû ku bêjîn em şên, em dikarîn û erê kulturê me ye, çanda me ye. Ev jinên me yên. Serkirdên eskerî, serkirdên siyasî li cîhanê navû dengê xwe birîne, hemî ji kulturê me tên. Bele. Ez şanaziyê pê dikem ku Kurdistanê kulturek me ye heyî. Bele. Bibûre, te behsê meselê kulturî kir, min dixwast bizanim, ez dizanim we çalakiyek jî berî çend sala li Duhokê kir li dijî keltûrên biyanî bi taybetî jî keltûrê xelîcî û cil û bergê wan ku dên înan Kurdistanê û bi taybet jî xanim gelkî zû zû pê daxbar dibin. Ew bû cihê rexneyê, rexneya oldaran li Duhokê. Ew bi xwe têknegihiştinek hebû, hindek oldar bûn, kî bûn, hindek kes bûn. Ya ji wan ve ka em dijî dînekî ne an jî hîcabekê ne an dijî kultûrekî ne. Em em ne dijî çi kultûrayî ne. Lê belê me tenê şanaz im ez êk ji wan jina bûm ku bi sedan jin em ketîne cadê û em hatîne nîva bajêrî li Duhokê û me li ber dihol û zirna dawet kir bi cilên xwe yên rengîn ên kurdewarî û tenê dirûşmê me ew bû, Na bo ebayî xelîcî, belê bo rengê kurdewarî. Yanî em daxwaza wê kurdewariyê dikeyn rastî, wê jiyana azad dikeyn ya ku me hebûwe û dê hebîtin li Kurdistanê her dem. Çîrokê di me de, stranê di me de, dastanê di me de her dem hebûye û di çanda me de hebûye û jina me strana dibêt û berxwedanê diket û serkidayetiyê jî diket helbet. Baş e, pisyara dawî Viyan xanim. Yanî tu ez am noka tu li Swêd li Stockholmê bi me re yî, tu berî çendekî li Kurdistanê bû, tu li Kurdistanê mezin bûye û jiyaye û karê te yê hunerî û her çend li Kurdistanê bûye bi tir jiyane te. Pêşêliya mafê jinan li Kurdistanê heye yan ne? Demê em dibînin ew tên kuştin xanim ji ber ku daxwaza azadiya xwe dikin, rê li wan tê girtin, hinek cil ser wan têne ferzkirin yanî Pêşêlî li dijî mafê wan heye yan ne? Belê belê heye. Belê belê heye. Lê em nabêjîn ka pêşkeftin jî nînin. Pêşkeftin jî hene. Lê pêşêlî jî heye, cehalet jî heye. Pêşêlî di çi warî de? Di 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 mafê mirovan de heye, mêr û jina. Di mafê hêşta hene ku bawer dikin ku jin namîs e. Hêşta hene yanî gelek kêm in dîtina min lê heye û yasa dihêne gihartin û dihêne hemwarkirin û berevanî tête kirin û rêkxiraw hene û bizav tête kirin lê belê guhorîna herdem qurbaniyê tên rastî yanî jin tête pêş û jin hindek hindekî nayête qebîlkirin jin layê hindeka ve hindek kesa ve hindek caran qurbaniyê teyn lê belê guhorîn jiyê teyn berev başiyê li welatê min. Helbet girêdayî sîstemê siyasî ne, girêdayî azadiyê ne. Welatekî azad, mirovê azad tê de perwerde dibin. Rexnên min gelekê tên ser perwerdê, perwerda me bi giştî. Êdî ew perwerde ew e ku di sîstemekî de tête danandin ku cudahiyê têxîte navbeyna mirovan, ne bes tenê nêr û mê, belkû mirovan, tebeqên mirovan. Ji ber hindê Em em dixwazin ku perwerdeka geleka saxlem bîtin ku tesîrê li malbata jî biket, medyayeka geleka saxlem bît ku tesîrê li jinê jî biket. Xanim Viyan Mayî sînemakar û çalakvana mafê mirovan ji Stockholm Swêdê bi me re bû. Gelkê spas.